دەمێ یەک دبینە چاوە ئەف کچە ڕاهێنانێ دکن زەحمەتە یەک بینە بەرچاون خوا کات چەند ئاستەنگی هاتن ڕێیاوان کچان داکو بکاربن فوتبۆڵێ بلیزن. हमारे एरिया में लियारी से ताल्लुक़ रखती हूँ तो यहाँ पर अलाउ नहीं। Ez jî bajarokê Liyarî me li bajarê Karaçî li devera me keç nabe futbolê bike. Min karekî pir mezin kir da ku bihêlin ez futbolê bikim. Niha demê ew dibînin ez bi rêvebira tîmê me ew niha razî ne. चेंज होते जा रहे। Ev kiçin genç di tîmekê dane bi navê Cefa ku li bajarokê Liyarî ye li bajarê Karaçî. Tevî ku ev tîme hatiye tomarkirin di Federasyona Niştîmaniya Futbolê da çi dirav ji wan ra nayê terxankirin. Rahênerên wan xwebexşin û kel û pelin pêwîst ji aliyê kesin dewlemend ve tên dabînkirin. Digel nerazîbûna civakê bû tîma kiçan, ev kiçe rûbirû pirsgirêkin darayî dibin. हमारी जो इतनी अच्छी प्लेयर जो मिडफील्ड खेलती थी वो वाइस Yek ji yarîzanên me ya herî baş êdî nedgel me ye. Ji ber ku malbata wê piştgiriya wê nakin. Deyka wê ya kure ye û birayên wê jî rê lê dikirin. कि अपने घर को चला सके लेकिन फुटबॉल खेलने नहीं आती थी। Ev kiçin li dîv xewna xwe diçin û li dijî hizrê xirab ya civakê ra dibin, gazina kêmbûna piştgiriya bi fermî dikin. Ew dibêjin, rasta malbatên wan rê didin wan ku bilîzin, lê ew dibînin ku pir zehmet e wan paşa rojek di futbolê da hebe.